Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nehl ayeta 119 û heta xilaseka sûret. Dîsa Rabbê alemê emr û fermana li me dike ka em guhdar bin. Bê ma çi ji me re dibêje em fehm bikin û pê emel bikin. Îbret ders û îbret ji xwe re jê bisêrin. Dibê summe pişt re. Inna rabbeka muheqeq Rabbê te lillezîne ji wan kesê ku emîlu sû'a ku emelê neqencî û pîsîtiyê yanî şirkê dikin. Yanî kesê ku emelê xirab ê pîs yanî şirîkatî şirk ji Allah re çêkiribê ji vî emelî pîstir emel nîne. Got li ser erda Allah Teala tu yekî bikê şirîkê Allah Teala di rêveberî û qanûnçêkirinê de di hakimiyetê de tu bikê şirîk. Yanî tu jê re taat û îbadet bikê ji emr û fermanê wî re ji xêrî Allah. Ev şirk e. Kesê ku ev pîsîtî kiribê. Bi cehalet, bi nezanî û summa tabû û dî pay ra tewbe kiribin. Piştî vê pîsîtiya xwe, piştî vê şirkê ra tewbe kiribin. Yanî jê vegeriya bin. Min ba'dî zalîka, piştî wê şirkê re vegeriya bin tewbe kiribin. Wa aslehû û emelê xwe edilandibin, qenc kiribin, baş kiribin, emelê salih kiribin, tewhîd anîbin, tiştê qenc û baş kiribin. Ha inna rabbeke muheqeq Rabbê te min ba'diya piştî vê cehaleta wara, piştî vê toba wara le xefûrun ji warê xefûr e wê wan efû bike û rehîmûn wê ji wara rehîm bê yanî rehmê li wan bike. Mane vê çi ye? Kafirek, muşrikek vegerê ji kufra xwe, ji pîsîtiya xwe û tiştê qenc û baş emelê salihê dî bike, Allah Teala xefûr û rehîm e. Yê gunhê wî efû bike. Naxwe şertê wê tewbe ye. Tewbe bê bike. Naxwe ku bê tewbe bimirê li ser wê şirka xwe û kufrîtiya xwe efû jê re nîne. Rebê alemê dibê Înna Allah la yexfîru en yuşreke bihî. Allah Teala naxefirênê ku şirîk jê re werine çêkirin. Yanî ku tevlî wê şirka xwe bimirê efwa wî nîne. Lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê efû dike ji kesê ku bixwazê re. Ji xeynî şirkê van gunhê dinê kesê ku bixwazê welo bê tobe jî çûbê cem Allah Teala. Allah Teala kê bixwazê karê gunhê wî efû bike. Îçkî jî bixwar bê araq jî, zina, qumar çi guneh kiribin yanî faîz, vir, darew yanî çi guneh jî kiribê limêj nekiriye, rojî negirtiye yanî va gunhê henê ji xeyrî şirkê Allah Teala bixwazê Ê efû kê û ku efû neke jî cezayê wî ku dayê de piştî wî cezayî wê dîsa herê cennetê. Êdî guhê xwe bidine vêya. Înne Îbrahîme muheqeq Îbrahîm kane ummeten Îbrahîm ummetek bû. Yanî serok bû, pêşkêş bû, îmam bû, her qencî di xwe de civandibûn. Îbrahîm ummetek bû. Qanîten û ji Allah Teala re îtaatkar bû. Qanîten lillahî. Ji Allah Teala re îtaatkar bû û henîfen û meyla xwe dabû bal dînê rast ve, dînê îslamê ve. Henîf yanî berê xwe ji dînê batil biguherênê bal meyla xwe bidê dînê heq ve, dînê rast. Û welem yekû mînel muşrikîne û Îbrahîm ne ji muşrika bû. Şirîk ji Allah re çênedikirin. Wî wextî şirîk muşrik hebûn. Îbrahîm ne ji wan muşrika bû. Ji Allah re şirîk çênekiribûn. Her wextî şirîk ji Allah re têne çêkirin. Her wextî muşrik hene. Yanî heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didin hinek kesa. Weke nava partiyê siyasî. Vayê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst vana xwe dikine şirîkê Allah Teala. Di çi de? Di rêveberî û qanûnçêkirinê û yönetimê de. Yanî qanûn û nîzam û şerîet û anayasa Allah Teala qebûl nakin, divê em ê ji xwe re qanûna çêkin. Divê bila hakimê tegemenlik qayisi şerti ji millet re bê. Millet jî me bikê wekîlê xwe, em ê ji dêl millet ve em ê qanûna çêkin. Ê Allah Teala jî dibê na, dibê înel hukmu îlla lillah. Divê hakimiyet ji Allah re ye. Ez ê hukum bikim, min hukum kiriye, min qanûna xwe şiyandiye. Ser vê qanûnê re, piştî vê qanûnê re ji xeyrî vê qanûn û nîzama çênekin. Wela yu'minu ekseruhum billahi illa wehum muşrikun. Surete Yusuf ayeta 102 a. Divê zehfî însana baweriyê bi Allah nayênin îlla tênîn jî muşrik in. Şirîka ji Allah re çêdikin. Û ev Îbrahîm ne ji muşrika bû û şakîren li en'umîhî û şikrê ni'metê Allah Teala dikir. Şikirkirina ni'meta çi ya? Gotî îman û baweriyê pê bênî. Tu wan ni'meta di riya Allah Teala de tu bişuxulînî. Îctebahu Allah Teala wî neqandibû, hilbijartibû, kiribû pêxember ji xwe re. Ve hedahu îla siratin musteqîm û hîdayeta wî kir bal rêke musteqîm, rêya musteqîm rêya Îslamê ye, rêya Allah Teala ye. Ji xênî rêya Allah Teala ew qa rê dî pûç in, batil in. Dalalet e, rêderketin e, şaşîtî ye û xeletî ye. Ve ateynahu Û me dabû Îbrahîm fîd-dunya di dinyayê de heseneten, di dinyayê de me ya qenc me dayê de. Yanî her tim pesnê wî bi qencî werê dayîn. Ve innehu û ev Îbrahîm fil-axîretî di axîretê de jî lemîne-salihîn wê ji saliha bê, ji qenca bê. Yanî derecê herî bilind wê jê re bin. Summa piştra ewheyne îleyke ya Muhammed me ji te re wehî şiyand. Ewheyne îleyke ya Muhammed me wehî ji te re şiyand. Me çi got? Ev wehya ku me şiyandî ev a. Enî tebî bibe tabi'ê Mîllete Îbrahîma. Bibe tabi'ê milletê Îbrahîm yanî dînê Îbrahîm. Li pey dînê Îbrahîm here ya Muhammed. Ew Îbrahîmê ku henîf in, î henîf bû. Yanî berê xwe ji dînê batil guherandibû bal meyla xwe dabû dînê heq ve, dînê Îslamê ve. Û wa ma kane minel muşrikîn û Îbrahîm ne ji muşrika bû. Yanî ya Muhammed tu jî li pey dînê Îbrahîm here, dînê Îslamê, dînê henîf û nebe ji muşrika. Çima tekrar kir dubare du cara di eyn vê sûretî de ev du carin tekrar dike? Lewra van Yehûdiya û Filaha digo em li ser dînê Îbrahîm in. Filaha digo em li ser dînê Îbrahîm in. Yehûdiya digo em li ser dînê Îbrahîm in. Êdî Allah Teala redda wa kir. Got na. Got ya Muhammed tu li ser dînê Îbrahîm î? Ew Îbrahîm yekî henî bû ne ji muşrika bû. Ê ev Yehûdî û filah ji muşrikan e. Şirîka ji Allah re çêdikin. Berê xwe ji dînê Îslamê zîvirandine dînekî dî ji xwe re çêkirine. Filah dibe Îsa kurê Allah Teala ye. Yehûdî dibe Uzeyr kurê Allah Teala ye. Şirîka ji Allah Teala re çêdikin. Deyîdî roja sebtê hate ferzkirin ku rêz û qedr û qîmetê wê bigirin li ser Yehûdiya. Dibê înnema ancak cu'ile sebtu roja sebtê hate ferzkirin ku tazîma wê qedr û qîmetê wê bigirin. Li ser kê hate ferzkirin alellezîne ixtelefû fîhî li ser wan kesê ku tê de îxtîlaf kiribûn. Li ser pêxemberê xwe bi pêxemberê xwe re muxalefet kirin, dijberî kirin. Van Yehûdiya. Pêxember emrê wa kir ku heyra di roja înê de qedr bidine înê di înê de îbadetê xwe ji îbadet re xwe vala bikin. Wa got na wela em înê nakin, em înê naxwazin bila sebt bê. Ê tam got de bila sebt bê. Allah Teala rabû îdî sebt li ser wa ferz kir û îdî heqê sebtê jî nedanê de. Allah Teala gotibû di sebtê de neçine nêçîra masiya wa hîle dikir bi dek û dolaba bi hîla diçûn di roja sebtê de nêçîra masiya dikir. Allah Teala jî lenet li wan anî wa kire meymûn û kire baraz. Şeklê wa, suretê wa eynî weke serê meymûna lê kir. Kire weke serê baraza. Wa inna rabbeke muheqeq Rabbê te la yehkumu beynehum. Rabbê te wê hukum di nava wa de bike yewmel qiyametî. Di nav van Yehûdiya de, di nav van kafira de wê Rabbê te hukum bike roja qiyametê fîma kanu fî yextelîfûn di wî tiştê ku tê de îxtîlaf dikirin. Yanî çilo wê Allah Teala hukum bike? Yanî yê ku îtaiya Allah Teala kiribin. Kesê ku îtaata Allah Teala kiribe wê sewabê bidiyê de û yê ku bêemriya wî kiribe heramiyê Allah Teala binpê kiribin wê Allah Teala ezab bidiyê de. Ev çû. Ya Muhammed, ud'u dawa insana bika ila rabbika ila sebili rabbika bal riya Rabbê xwe ba. Dawa insana bika bal riya Rabbê xwe ba. Bal dînê Allah Teala ba. Bil hikmetî bi hikmetê yanî bi Qur'anê. Em ê bi vê Qur'anê dawa insana kine bal İslamê ba. Wel mew'izetil hesenetî û bi wan we'zê xweşik û spehî. Gotinê xweş, gotinê nerm. Ve cadilhum û bi van kafira re mucadeleyê bike. Hiye ehsen. Û bi van însanan re mucadele herî spehî bike. Yanî dawa wa bike bal Allah Teala ba bi ayet û delîl û burhana. İnna rabbeke huwe a'lemu. Rabbê te çêtir dizanê bîmen huwe bîmen zalle an sebîlî. Bi wî kesê ku ji riya wî derketiye Rabbê te çêtir pê zanê. Ve huwe a'lemu bil muhtedîn. Allah Teala çêtir dizanê ê ku di hîdayetê de ne. Yanî kî ji riya wî derketiye û kî di hîdayetê de ye Rabbê te ji zanê. Yanî ê ku di hîdayetê de bê, ê li ser riya rast bê, wê Allah Teala sewabê bidiyê de û yê ku ji rê derketibê jî wê cezayê cehenemê bidiyê de. Ev ayeta ku dibe ya Muhammed dawa va kafira bike, bal Îslamê ve bi wazê xweşik, bi Quranê û bi şiklê xweşik bi wan re mücadele bike. Ev ayet beriya zemanê cîhadê bû. Beriya ku Allah Teala êdî emrê cîhadê bike. Di wî 13 salê ewil ê Mekkeyê de Pêxember tevlî wê qa îşkence û tadayî û îftîra û bêbextiyê ku li wa dihatine kirin embargoa ku li ser wa jî bû. Pêxemberê me bi wan re herb nekir û heyfa xwe ji wan nestan. Allah Teala digot, Mucadela bi ziman bike. Mucadele û cîhada bi ziman bike, dawa we bike bal Îslamê ve. Çiqa îşkence jî li we bikin, heyfa xwe nestêne. Lê êdî dewra Medînê de Allah Teala got êdî izna we min da, min izna we da, ew herbê bi we re dikin, hûn jî hûn ê weke we hûn ê cîhadê bi we re bikin, hûn ê bi we re herbê bikin. Lê êdî Dema ku Pêxember aleyhîsselatu weselam bi çav apê xwe yê Hemza ket ku laşê wî xira kiribûn, ku şehîd kiribûn û bêhbila wî jê kiribûn, guhê wî jê kiribûn, telîkê wî jê kiribûn, laşê wî qelîşandibûn, kezeba wî derxistibûn, zikê wî vekiribûn. Wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Bi çav apê xwe yê Hemza ket wextê ku şehîd ketibû, govaya muşrika laşê wî herimandiye xira kiriye. Pêxemberê me sûnd xwar. Goya apê min ji dêla te di heyfa te de ez ê 70 hebî ji wana ez jî ez ê di herbê de ez ê 70 kesî ji wan ez ê wilo laşê wa ez ê xira bikim. Li ser vê gotina Pêxember aleyhîsselatu weselam ev ayet nazil bû. Got we în aqebtum heger we yekî sûcdar we ceza kir. Însanekî sûcdar yekî kafir we ceza dayê de tu dibê got herbeke dî de were ez jî ez ê heyfa te 70 kesî ji wan ez ê hal û bêj wa çi anî serê te ez ê wilo 70 kesî ji wan Ez ê meselê wa hager we yek ceza kir feaqîbû wî ceza bikin bîmislî ma uqîbtum bîhî weke wî tiştê ku li we hatiye kirin. We yek ceza kir bê çilo li we hatibû kirin hûn jî weke wê ceza bidinê da. Lê wele în sebertum heger hûn sebir bikin yanî hûn heyfa xwe nestênin wilo nekê lehuwe xeyrun lissabirîn ji sebirkêşa re çêtir e. Piştî vê ayetê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji gotina xwe qulibî got ez wilo nakim. Ê sond xwaribû, êdî kefaretê sonda xwe jî da. Mesela sond xwaribû gotibû ez ê wilo kim. Lê gava Allah Teala got hûn bikin jî hûn karin lê got hûn nekin hûn sebir bikin çêtir e ji we re. Pêxemberê me jî got nexwe ez nakim. Ez bê heyfa xwe nastênim. Êdî heqê sonda xwe kefaretê sonda xwe jî da. Ji wê sondê jî xilas bû. Wasbir. Û ya Muhammed sebr bike. Wa ma sebruke illa billahi. Sebra te bi Allah Teala ye. Yanî bi tewfîqa wî ye. Naxwe di Îslamê de gotibê em ê di herbê de neyarê xwe laşê wî xira bikin pê bilîzin wilo nîne. Yanî te wî kuşt kuşt. Wekî dî laşê wî xira neke. Pê nelîze. Got bazê guhê wî jê kim, teliyê wî jê kim, bêhvila wî jê kim, çavê wî derxim, kezeba wî derxim wilo neke. Erê. Ya nihatin mêzênê di va dewleta de. Ev dewlet, ev dewlet hevdu dikujê. Tamam hûn her du jî Tağûtî ne. Ev dewlet, ev orgut, ev partî ne partiyê îslamî, ne dewletê îslamî ne. Kî karibê bi kê wî yê dî dikujê. Tamam we hevdû kuşt, çima êdî hûn cenazeyê hevdû xira dikin? Wa cenaze tavêjin dikişkişênin, wa cenaze rot û tazî dikin tavêjin wa dire, wa cenaze fotrafê wa dikişênin, nizam çi dikin, heqaretê li wa dikin filan. Ya te wî kuşt tamam ne tu wî ji xwe re neyar dibînê te dît. Te wî kuşt, êdî çima tu wî cenazeyê dikişkişênê dixirxirênê tavêjê dû ve ereba? Ew yê wî dikujê laşê wî xira dike, ew yê wî dikujê laşê wî. Mezin e ji bo ku her du jî ew dewlet jî, ew orgut jî, ew partî jî ne dewlet û orgut û partiyê îslamê ne. Kuştina wan jî a bi vî miqamiyê bi şiklekî ji hed derbaskirinê ye. Ji wan kuştinê wan ne ji bo Allah Teala ne. Tev di riya layiqliqê û demokrasî û taxûtî de hevdu dikujin. Di riya berjewendiyê xwe û irqçilik û û nîjadperestiyê xwe û û riya layiqliqê û demokrasî û nîjadperestî û komunîzmê û sosyalîzmê li hevdu dikujin. Kuştina yekê ji wan ne li ser riya heqiyê ye. Îro ev dewletê dinyayê ku hevdu dikujin, van partî û orguta ku hevdu dikujin, kuştina yekê jî ne ji bo îslamê ye. Ser her kes ser menfîeta xwe wî dikuje wî dikuje. Her du jî cehenemî ne. Her du teref jî cehenemî ne. Yekî kafir jî bê tamam tu nikarî zulmê lê bikî. Tu nikarî tadê lê bikî. Kafir jî bê tu nikarî zulmê lê bikî. Tu bê ez ê malî wî jê stênim, axa wî jê stênim. Tu nikarî jê bistênî. Lê ew ê kafir jî bê go werê kuştin welew di ber heqê xwe mafê xwe de jî werê kuştin dîsa ew naçe cenetê dîsa cehenemî ye. Şertê cenetê dibê ku îman hebe. Îman nebe ew di ber sed heq û mafê xwe de jî hatibê kuştin dîsa cehenemî ye. Ne ku mana wê yanî îdî yê kafir bê nexwe here wî bikuje na. Ê ku zulmê dike jî ne misliman e û yê ku zulm lê tê kirin jî goya dibe ez ê dawa heqê xwe kim ew jî ne mislimanetî ye. Ew jî bi kafirtî ye. Û yê ku zulmê dike jî ew jî bi kafirtî ye. Her du jî layiqliq û demokras in, komûnîst in û sosyalîst in. Tev jî taxût in. Ê ku dibazê dawayê kim virra dike dawa heq nake. Ha miletê Kurd mezlûm e. Neheqî tadelê hatiye kirin. Lê bilê ev ê ku li ser navê Kurdî tê dibe me heq û mafê Kurdan înin virra dikin derewa dikin. Ev ji Kurdan re narast e, na semîmî ne. Derdê wan li ser navê Kurdîtiyê, komunîstiyê, sosyalîstiyê, qûnekîtiyê, pîşîtiyê, lepeketîtiyê di nava Kurdan de bênamûsî, bêheyayiyê bela bikin û bela kirin jî. Fêmo. Êdî ya Muhammed wasbir sebir bike. Wa ma sebruke illa billahi. Sebra te bi Allah Teala ye. Bi tewfîqa wî ye. Wela tehzen aleyhim. Û li ser va kafira mehzûn û xemgîn jî nebe. Yanî vêya ku îmanê nayênin. Qet dilê te bila li ser wa xemgîn û mehzûn nebe. Wela teku fî zeyqi mimma yemkurûn. Û ji wa dek û dolab û pîlanê ku dikin jî bila dilê te teng nebe. Ez ê alîkariya te bikim. Inna Allah muhaqqaq Allah Teala ma'al lezîne teqew. Allah Teala bi kêrê ye ê ku teqwayiyê bikin. Kî teqwayî Allah Teala bike, xwe ji kufrê û şirkê û ji guneha dûr bike, Allah bi warê ye. Wellezîne hum muhsînûn û yê ku îhsanê dikin, yanî îbadet û taat û teslîmiyetê ji Allah re dikin, qenciyê dikin, ha Allah Teala bi warê ye. Mezin e. Ev. Sala zêdetir e ji bo ku em teqwahiya Allah Teala nakin. Ma xwe ji kufrê û şirkê neparastiye van serok û mezinê va orgut û partî û dewletê ku ser serê me ne. Ji bo ku teqwahiyê nakin, xwe ji kufrê û şirkê xwe neparastina, diçin pey qanûnê kafira dikevin a mezina Allah Teala ne merê ye. Yahu dibê ev welatê mislimana çima zulm vada tê kirin? Ya ma me çima Allah Teala alîkariya me nake? Allah Teala dibê ez ê bi we re bim, kengî ez ê bi we re bim? Heger hûn devj kufrê û şirkê berdin, hûn teqwayiyê bikin, hûn îtaata min bikin ez ê bi we re bim. Ê em îtaîya Allah Teala nakin. Qanûnê kafira têne ne bi xwe. Xwe dikine bin natwa wa de, emr û fermanê wa, qanûn û nîzamê wa li xwe qebûl dikin, raya xwe, oya xwe dine va partî û urgûta, va rêxistin û dewleta. Ê Allah Teala jî ne mere ya. Êdî her carê Allah Teala zalimekî bi zalimekî ceza dike. Em zalim in, me zulm kir ev sala. Allah Teala jî va zalimê mestir ser serê me dike. Me bi wa zalima me ceza dike. Wê wî zalimî bi zalimekî dî ceza ke. Heta ku em li kitaba Allah Teala nevegerin wê hal û ev hal ser serê me dewam bike. Erê, Rabbê alemê dibê, Îlla tef'elû tekûn fitnetun fil arzî. Heger ku hûn dev ji serokatiya va kafira bernedin, hûn va kafira şole bikine serok û mezin, dibê tekûn fitnetun fil arzî wê fitne ser wê erdê çêbê. We fesadun kebîrun û fesadîke mezin wê çêbê. Ava ye fitne û fesadiya mezin ava ye çêbû ev sala ne me de ye. Kengî Em vegerine kitaba Allah Teala û wê ev zulm jî înşallah wê ser serê me rabe. Naxwe ev zulm wê hê berdewam bê. Ev hê ne tiştek e. Belê. Suretê Nehl jî li vê dê bi dawî bû, qediya. Û van hevalên ku selam da navê ji wan re dibê Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala xêra we qebûl kê. Û me di xêr û xweşiyê de. Ve axiru de'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.